Li gorî amaran di sala 2014 an de li bajarê Bakurê Kurdistanê rêjeya herî zêde ya zarokan e. Desteya Amarên Tirkiyê amarek derbarê rêjeya zarokan li Tirkiyê belav kir. Li gorî wê amarê sala borî hejmara akinciyên Tirkiyê 77 milyon û 695 hezar û 904 kes bûn. Ji wan jî 22 milyon û 838 hezar û 482 zarok bûn. Ji wan zarokan 27.6% temenê wan ji 4 salan kêmtir e. 27.7% jî temenê wan di navbera 5 heta 9 salan e. 27.4% jî temenê wan di navbera 10 heta 14 salan bû. 17.4% jî temenê wan di navbera 15 heta 17 salan de bû. Her yek ji Şernex û Riha û Agirî rêjeya zarokan ji gelekî bilind e ku li Şernex û Rihayê rêjeya zarokan 47.8% e. Li Agirî jî 45.7 e û li Sêrtê jî 45.2 kêmtirîn rêjeya zarokan jî li Dêrsimê û Edirne û Çankalayê ku li Dêrsimê rêjeya zarokan 18% ye. Li Edirne 19.3% ye û li Çankala jî 19.6% e. Sala borî jî milyonek û 337 hezar û 504 zarokên ji dayikbûyî hatine tomarkirin. Ji wan 51.4% nêr in û 48.6 jî mê ne. Navên herî zêde ku li zarokan tên kirin jî Yusuf û Zeyneb in.